Bismillahirrahmanirrahim. Îman û bawerî. Gelî cemaeta Mislimanan, divê em bizanin kehnî û kankana hemû qencî û başiyan li ser rûyê erdê îman û bawerî ye. Çiku îman rewişt û silûkek baş dide mirovan. Lewra îman baweriya bi Xuda ye, îtaet û serkopiya ji Xuda re ye, peyrewî û pêkanîna wan hukm û zagonên ku Xuda ji însanan re şandiye û peyayî ser pêxemberan kiriye. Ev îmana bi vî hawayî huzûr û aramiyê dide nefsa mirov. Nûr û ronahîkî wisa dixe qelbê mirovan ku mirov di jiyanê de bi wê rêya xwe ya rast dibîne, bêhêvî û bêumîdiyê ji ser xwe radike. Ev îmana wiha ne niyaz û daxwaz e, ne jî pesn û xemilandin e, belkû ew baweriya xurt e ya ku di qelb û dilan de cih digire û di pêkanîna îbadet û taetan xweparastina ji gunih û qedexeyan şax davêje û dixemilêne. Belê, her kes dikare bêje ez misliman im, ez bawermend im. Heta daha pêşdeherê dikare bêje eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Minafiqên dema pêxember zikrê Xuda dikirin û dihatin cem pêxember jê re digotin em şehadayiyê didin ku tu qasidê Xuda yî, li cem pêxember û sehabiyan son dixwarin, digotin em ji we ne. Lê belê ev şehadetî û îqraran ne ji dil, ti kêr û sûd nadê wan. Bi gora Quranê cihê wan munafiqan di cehennem û dojehê de di tebeqa herî jêr binê muşrik û yehûdî û keşîşan de ya. Çiku ev şehadetî û îqrar ji îman û baweriya xurt û saxlem nehatibû holê, çawa ku Xuda di heqê van kesan de wiha gotiya, Hinek însan hene ku dibêjin me bi Xuda û bi roja qiyametê bawerî aniya. Lê belê ew bawermend nînin. Ji wan wê ye ku ew Xweda û wan kesên ku bawerî anîne dixapînin. Lê belê ew xwe dixapînin û haya wan ji wan jî tunîne. Gelê xwişk û birayên ezîz, îmana saxlem û rast a ku netîce û fêkiyên wê gotin û axaftinên rast in, emelê salih û kiryarên baş in, hezkirina Xweda û pêxember û peyrewiya emrê wan û xweparastina ji qedexe û yasaxên wan in, Jê re gelkî elamet û nîşan hene ku Xuda wana di Qur'ana pîroz de wiha salix dide, Bêguman bawermend bes ew kes in ku dema navê Xuda tê gotin dilê wan ji tirsa diricifê û dilerizê. Dema ku ayetên Xuda ji wan re tên xwendin îman û baweriya wan zêde dibe û tewekkulê didin ser Rebbê xwe û xwe dispêrin wî. Bawermend ew kes in ku bi awayekî pêdivî pênc wext nimêj dikin û ji rizqê ku me daye wan jî di rêya Xuda de xerc dikin. Ha xwediyê van sîfatan her ew in bawermendên rast û dirust. Ji bo wan li cem Rebbê wan derece û mertebên bilind hene, bexşandin û rizqekî berfereh heye. Pêxemberê Xuda jî di mijara îman û bawerî de wiha gotiye, Ti kes ji we nabe xwedî îmanê heyanî ku tişta ji xwe re dixwaze û ji birayê xwe re jî nexwaze. Kî ku dema hez bike ji bo Xwedê hez bike, dema xû bike ji bo Xwedê xû bike, dema bide ji bo Xuda bide û dema nede jî ji bo Xwedê nede, ewî îmana xwe kamil kiriya. Gelê xwişk û birayên misilman, hûn bidin xatirê Xwedê, kî ji me îro xwediyê van wesf û rewşan e? Çend kes îro ji me dema navê Xweda tê gotin dilê wan ji tirsa Xweda diricifê û dilerizê? Çend kes ji me? Dema ku ayetên Xuda ji wan re tên xwendin îman û baweriya wan zêde dibe û pê dilşad dibin. Di dilê xwe de lezzet û şîrîniyê hez dikin. Çend kes ji me bi rastî tewekula xwe didin ser Rebbê xwe û xwe dispêrin wî. Ji mexlûqan jî hêviya xwe dibirin. Çend kes ji me bi awakî pêdivî pênc wext nimêjên xwe eda dikin û ji wî rizqê ku Xuda daye bi temamî zikata xwe derdixê û îhtiyacî pêwîstiyê malbat û eqrebayên xwe, feqîr û muhtacên der û dora xwe pêk tînê. Kî ji me tişta ji xwe re dixwaze, ji birayê xwe re jî dixwaze. Belê xwişk û birayên Misliman, werin em bi hev re li rewş û halên Mislimanên îro nên welatê me bi tenê, belkî bi gelemperî yên dinyayê tevî binêrin. Bi rastî em rastê Mislimanê bê Îslam û mu'minê bê îman pir tên. Çawa em dibînin ku hemû jî Kêmasî û teqsîratên wan hene, ferz û wacîbatan pêk nayînin, heq û mafên bendeyan nadin. Wisa em dibînin ku di mijara îman û baweriyê de, di mijara exlaq û rewiştên qenc de, di mijara îbadet û taetan de kêmasî û teqsîratiyên wan pir pir in. Hinek ji Mislimanên îro di heqê gotina Xuda û pêxemberê wî de, hinek ji wan di heqê pêxemberiya Hezretî Muhammed de, hinek ji wan jî di heqê hebûna Xweda de şik û xuşûşa wan heye. Hinek ji Mislimanên îro dema ku jê re behsa Xuda werê kirin qelbê wî natirsê, belkî liv jî pê nakeve. Hinek ji Mislimanên îro dema ku ayetên Xuda li cem wan werê xwendin henek û tinazên xwe pê dikin, pozê xwe ji hukm û fermanên wî bilind dikin. Îman û baweriya wan zêde nabe, pîsî û qirêjiya wan zêde dibe. Hinek Mislimanên îro xwe naspêrin Xuda, tewekula xwe nadin serê, xwe dispêrin sebeb û esbabên madî. Di kar û xebatan de li pergal û wesîlan dinihêrin, guh nadin helal û heramê. Her wiha em dibînin ku xû û exlaqên qenc yên weke rastî û durustî, peywendî û hevkarî, sebr û tebat, cehd û xebat, şefqet û dilovanî, dadî û torevanî, qencî û alîkarî, xawenî û hurmetdarî, fedîtî û çavtêrî, merdî û camêrî, dilpakî û ewledarî, nûnermî û efûkarî, giravî û xêrxwazî, îdarekirin û xweşderbazî, îxlas û fedakarî, îsrar û rûmetdarî, teqwatî û çakî, nefspiçûkî û bîrpakî, daqurtandina xişm û hêrsê, bi xwekarîn û zetkirina nefsê, kêmxeberdan û xweyîderketina li soz û peymanê di nav wan de kêm bûne. Xû û exlaqên xirab yên weke zilm û zordarî, bexîlî û çikûsî, munafiqî û dirûtî, cerbazî û virkerî, tolîtî û zinakarî, hesûdî û çavnebarî, xûkirin û rikdarî, nîqaş û gengeşî, timatî û dilreşî, gevezetî û cenebazî, bedbînî û nexêrxwazî, bêbextî û qeşmerî, ribaxurî û lezgerî, hêrsokî û hîlebazî, zina û dizî, sextekarî û qumarbazî, dijminahî û neyarî, tinaz û sixêfkarî, dudevî û dirûtî, timahî û çikûtî, xespkirin û çopandin, fesadî û fitnekarî, dijayetî û xeybetdarî, bêhtengî û kîndarî, serhişkî û riyakarî, sextekarî û hîlebazî, fortekî û sêrbazî, meyxûrî û xudxamî, bêsebrî û bêaramî, silîtî û dudilî, xiyanet û zexelî, tarac û talan, îftîra û buhtan, bi xwe nekarîn û xureyî, ji xwe razîbûn û qureyî. Çûknêrîna li mirov û kesan, lekedarkirina namûs û şerefa wan. Hinek ji misilmanên îro terka nimêj û cum'an dikin, rojiyê nagirin. Hege bigirin xwe ji xwarinê tenê diparêzin, derew û fesadiyê terk nakin. Heta hinek ji wan eraqê jî vedixwin. Hinek ji wan bi nimêjker û rojîgiran henek û tinazê xwe dikin. Hinek ji wan zekat û fitrên xwe nadin, lê malê xwe di tiştên bêkêr û heram de xerc dikin. Ji ber van sedemên xirab Xuda dijmin musallatê ser wan kiriya, hem ji hêla siyasî hem ya aborî hem ya eskerî bûne pêkenok û benikê dûv şûjina dijminan. Înne lillah we înne îleyhî racîûn. Ya Rabbî tu îman û baweriyê bi me bidê hezkirin, tu qelb û dilê me bi îmanê bixemlînî, tu me ji rêya sik û xirab bizîvirînî, tu me ji peyrewiya Hezretî Muhammed paş ve nexînî. Amîn. Ela inne ehsenel kelam ve ebleğel mîzan kelamullah el-melik el-ezîz el-ellam.